Xweş be guhdar û temaşevanên Bûyer FM û xêr hatinin bi xelekek nû ji bernameya pêvajoya koçberekî. Wen a niha li me guhdar dikin ser pêla 103.5 ji bajarê Qamişlo û bi şêweyek zindî tê weşandin ser rûpela Facebook Bûyer Erebî. Li dûv pêvajoya koçberan em qet nawestin. Li ber ku li kur bin serê gelê xwe yê Rojava bilind dikin. Rêz û hermetê me ji hemû koçberan re heye. Lê koçberê serkeftî bêtir bala me wek ragihandin dikişîne. Ji ber ku ew dikeve rojeva navdarî û afirêneriyê de. Mêvanê me koçberekî serkeftî ye, ew terzî û dîzayner Xoşkar Horo ye. Ji bo ji nêz ve em mêvanê xwe nas bikin, em li vê parçeya vîdeo guhdar û temaşe bikin. Roj baş. Navê min Xweşkar e. Ez ji bajarê Efrînê me. Ez niha bî 10 salê min ez li Brîtanya me û ez karê xiyatî û dîzayn dikim. Berê xwe do li Efrînê min li Efrînê kar dikir. Min li Efrînê fêr bûm xiyatî û min derê xwe da Libnanê. Ez çûm Libnanê min kar kir. Tevî meşahîrê Libnanê navê wê Êlîsa Dor Mûrad min teva kar kir. Û 2000 û heya ev vegerê min Efrînê min dîkanekî xwe biçûk vekir. Heya 2008, 2008 min da xwe da Brîtanya. Ez hatim Londonê, em dîkanekî biçûk li Londonê me vekir 2010 û di kara xiyatî me kir yaş yaş zehmetî gelekî bû bîdaya karê me. Belku zimanê îngilîzî zehmet bû û yanî heyatê ciyana ciyana li Brîtanyayê jî zehmet bû yaş yaş me dest pê kir. Û niha va sala 2009 me dîkan mezin kir bî şirket sê dîkanê bû me hene eva dîkanê dîkanê tesmîmê ye ciya tesmîma min e eva tawlê min e can you so eva tawlê tesmîma min e ev jî hemî tesmîmê di min ne. Dema we xweş be birêz Xweşkar tu bi xêr hatiye bernameya me. Dema we jî xweş be û gelek spas dikim bo mîvantiya min. Spas dikim ji we re. Spas. Me di riya vê parçeya vîdeo ji nêz ve hûn nas kirin. Hûn zaroktiya xwe ve kêfa we ji terzî re tê. Karê we yê pêşî çi bû û kengî bû Xweşkar? Karê me bî ji demekî zû de bavê min kara dibîne dikir, kara xiyatî dikir û em em biçûk bûn, em gelekî biçûk bûn, em di nav xiyatî de mezin bûn, em çar bira bûn û ya ji çar bira de ez ez eleqîm bi xiyatî ve û gelekî min ji xiyatî hez kir, ev kare bo min kir. Belê, kengî bû te dest pê kir? Min dest pê kir ez ez 13 salî bûm, 14 salî ez diçûm medresê, ez hatim ez ne ez diçûm mal, ez diçûm cem bavê xwe dikanê. Bavê min jî ne razî bû yanî kêfxweş nebû ber ku dixwest ez bixwînim û min dixwest ez xeyat bim û ez bûm yanî ew Birêz birêz Xweşkar dengê te ne xweşik tê me dengê te. Dengê te xweş e wilo? Belê. Ez ez 14 salî bûm ew jî sala 1900 û ez ez 1994 bû 93 94 bû 95 bû ez 14 salî bûm. Belê. Di wê demê di dema temenê te 14 salî bû te çi te çi kir? Çi karê te bû? Min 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 zanî min di roja roja. Yek ez ji mektebê hatim, hewa ji bîra min naçe, Hemîd tim di bîra min de ye. Ez ji mektebê hatim, ez çûm bavê min ne ne li dîkana xiyatê bû, ew xortekî din hebû, bavê min tune bû. Min gotî ez biçim ser makîneyê rûnim û û şixulî bikim. Û min kir. Ewa sala sala 1994 ez fêr bûm çawa pantolonê çêbikim. Ez 14 salî bûm. Belê. Te çi dirût? Pantolon te dirût? Pantolon û û û kurtikê mêra. Belê. Gelekî baş. Pantolon û kurtikê qemîsê ra, qemîs. He. Belê xweşkar. Tu li Sûrî te kar gelek kiriye, tu li Efrînî û te berê xwe dabû Beyrûtê jî. Ez dixwazim tu li ser vî karê xwe dema tu li Efrînî û li Beyrûtê tu ji me re biaxive. Belê, li Efrînê ez li dîkana cem bavê xwe min kar kir heya 1997. Belê. Dawiya 97 ez bi pismamê bavê xwe re ez çûm Beyrûtê, ez çûm Libnanê. Ew jî li Libnanê min zehmetî dît, ber ku kar min nedît, min nikanî kar bidîta û ez biçûk bûm yanî ez diçûm kijan dîkanî ji xiyatê ji min re digotin kar tune ye, ber ku ez gelek biçûk bûm. Ew sîqet bi emra min nedikirin, yanî baweriya wan ez xeyatekî ney baş im û filan e û bêvanî. Paşa paşê pişt heyvekî ez çûm ji kompanî ew şirket bi erebî dibêjin şirketek îtalî li li Libnanê ez çûm. Min got ez xeyat im û ez bi serehet îş dikim û destê min gelek sivik e û filan û bêvanî. Jî xwedayê xwedî şirketê guhdarî me dikir. Gotî yaw kiro tu gelekî biçûk e, tu çawa û xiyatê jî tişkî gelekî mezin e û niha tu dibêjî tu gî zanê û tu hemî zanê û tu sirehetî yê û ene serî bil xiyata û e nizam çi. Paşê gotî ka wer biceribîne. Ez ser makîneyê rûniştim û min jê re qemîsik çêkir, kurtikê mêra min çêkir û li wir min berdewam kir wekî sê sal min li wir kar kir. Ew jî şirketekî îtalî bû. Cila carna cil me ji Ermenî re çêdikirin, carna kincê misteşfa dero me çêdikirin. Piştî wê hewa hefta sala 2001 bû. Piştî 2001 ez çûm li cem Îlî Saab me kar kir wekî Te çawa te xwe giyand Îlî Saab? Dîzaynerek navdar e Îlî Saab, belê. Ber ku ber ku ez xeyatekî gelekî baş bûm. Ez gelekî biçûk bûm û ez gelekî biçûk bûm bes ber ku min gelekî ez gelekî ji xeyatê hez dikim û gelekî fikra min li ser tesmîmê gelekî mezin e. Gava hevalekî min hebû li cem Îlî Saab îş dikir min jê re gotî nava wî Elî bû min jê re gotî Elî tê ji min re îş kir wir seke eva eva xewna min e ger tev Îlî Saab îş bikim paşê gotî mişkile tune ku ez ji xwişka wê re şorê bikim pirsay bikim. Paş piştî çend roja çend hefteyekî bi min re got xweşkar got dikanê bê tev me îş bike. Piştî ez çûm ez biçûk bûm xortikî biçûk bûm ez çûmekî şeş me şeş mehe heft mehe min îş kir. Ez biçûk bûm û ez esabî bûm ber ku min digot ez ez hemiya baştir me ez ji hemiya hemî xeyatiya ez ez çê bêştir zanim. Belê. Ez esebî bûm heger tişkî yekî şûr bi min re bikira min qebûl nedikir. Min û xwişka Êlî Seha girtî hev de paşê ez sikinandim. Ez piştî wî çûm cem Zuhêr Murad min îş kir û cem Zuhêr Murad wekî heft meh heşt meh heyvê em mam û piştî wî ez vegeriyam hatim vegerîm Rojava vegerîm Kurdistanê. Belê. Sala 2003. 2003 vegeriyam. Tu tu cem Êlî Saab te kar kirî û cem Zuhêr Murad û her du dîzaynerin gelekî navdar in. Çi ferq di nav her du kat hebû? Ferqa wan Zuhêr Murad gelekî mirovekî baş e. Di alê cilan de xweşka di alê dîzayner de. Belê. Alê dîzayner de bi xwedê bawerî min ez Zuhêr Murad gelekî dîzaynê wî gelekî hez dikim. Ber ku Ewa xibret ber can wî gelekî mezin e. Cilêd wî, fîstanod wî gelekî buhan e. Fîstanod wî ji Ehlam re çêdike, ji Nancy Ecem re Ecrem re çêdike û yanî hemî meşahîrê di Ereb re cil çêdikirin. Bes Zuhêr Murad ewa efwan Îlî Sahab ewa meşhûr e bes ewa meşhûr e li Xerbî yanî çawa bêjim li Ewropa meşhûr e. Belê. Ne bes di ça Libnanê de Zuhêr Murad di ça Libnanê de nav Erebe de meşhûr e bes Îlî Sahab li Ewropa meşhûr e û li nav Erebe meşhûr e. Belê. Te got dema tu biçûk bû bandora bavê te li te bûye di warê dirûnkariyê de. Belê. Belê. Yanî zenga zenga bavê min li min ketî belê xiyatî. Belê. Sedemên derketina te ji Efrînê çi bûn? Te berê xwe da Sebebê xwe çi bû? Belê. Ji ber çi te berê xwe da Xuda sebebê sebeba wê sebeba wê ez naxwazim ser siyasetê şorê bikim sebeba wê zehmetî li cihana Zehmetê di cîhana Sûriyê de gelekî zehmet bû. Em hemî zanin, em hemî zanin û mişkile bû min çêbûn û yanî yanî ez nebehesayî bûm lorê tevî ro siyasî û filanî û bêvanî. Carina mesela carina dihatin em eskerî dihatin cem me cem me dîkanê tişta ji li min dikirin warşak xwe bi tenê vekir bavê min girt bavê min meslehet berda. Em min eskerî dihatin dîkanê digotin bo çi sureta serokê Sûriyê tune li derê li ser dîwara sureta nizam kê heye û nizam kê heye mica serok tune. Yanî tadiye li min didan. Ber ku ew dizanin her mirovekê bineşhê ya jî dixwaze bineşhê mihewle dikin bisekinin. Sedemên taybet te berê xwe da xerîbiyê. Dema tu çû Brîtanya zehmetiyê ku hatin pêşiya te xweşkar çi bûn? Uff însan ji dike bes tiştên hene ji ra însan naçe. Dengê te xweşkar dîsa dubare bik. Zanit gelek tişt pir tişt yek jê daxa ez hatim Brîtanya ez hatim ez lajê siyasî hatim û niha baş e? Belê baş e. Niha baş e. Min got gava ez hatim Brîtanya ez hatim min li cihê siyasî qedimand û hew jî neh mehî çû bi min re çû heta heta Brîtanya qebûl kir ewa min bes piştî wê ez li kara xeyatî digeriyam min neditî belkû zimanê îngilîzî bû min tune bû piştî wê min mirovnê Kurdê Kurdistana ava min nas kir ez çûm kara ji re Dibêjin şiştina erebe, şiştina makîna min kir. Ew jî sala sala 2009 bû û zehmet bû, gelekî zehmet bû. Heya min heyvekî di heyvî me û kara kir li vê derê. Piştî wê min min gelekî zehmetî dikir û min mihewle biharim îngilîzî û û ez zû îngilîzî fêr bûm. Piştî ez çûm min kara xiyatî min dest min sala 2010 dest bi kara xiyatî kir li cem xortên Kurdistanê Bakur min kir. Belê, ev zehmetê ku hatin pêşiya te xweşkar, kesî alîkariya te kir û ku em zanin alîkarî her ji bo her xebatekî giring e. Gelo kesî alîkariya te kir? Bi xwedê alîkarî ekîd mirov alîkariya hevde dike yanî alîkariya çû bêje meselen ji min re rêkî hewl dê ji min re Wextê me dê bo ev çi nemînem ew ew alîkarî hebû eger ez derew nekim bes alî bes eger însan bixwaze bixwaze binecihê û necahê dinê pêş çavê xwe bi xwe alîkarî ji kesî naxwaze ew îtîmadê ser nefsê xwe dike. Belê. Tu bi tena xwe bû. Ez bi tena xwe bûm belê. Belê. Çûna Ewropa ji bo te xweşkar jiyanek û qonaxek neh bû. Eger tu hinekî ser destpêka xwe li Brîtanya tu ji me re biaxivi, te te çi dest pê kir? Tamam, Piştî wekî min şuştina gotî. seyara tu dibêji te çawa kir? Piştî şuştina seyara min xorkî Kurdistana bi kur min nas kir. Min jê re got Ez xeyatkî gelekî baş me, min cem Zûhêr Marot îş kiriye, min cila cem Ermenî min îş kiriye û filanî bêvanî. Paşê gotiye xeyatkî ez nas dikim gul veder ew jî xelkê Diyarbekirê ye, gelekî baş e. Em çûn cem gende gotiye temam were cem îş bike. So eva eva sala 2010 bû min deh heyvî îş kir cem gende ez jî min fey dike ez jî pirs dikim mesela tê çixwasî bi min dê tê çixwasî nedê min. Ber ku ewraqê min Brîtanîn ez ne nîzamî bûm. Di heyvî min tev gende îş kir belaş yanî bes ecora trêna min dida min, çîmana min û xwarin vexirinê min dida min. Piştî di heyvî min re gotî ez ê çend weraqekî bi te dim. Ev şeş heyvî min cem gende îş kir yanî wek ereb dibêjin heq li êş dibêjin yanî bo bo ez pê bieyşim. Ev wilo min min kar kir. Piştî şeş heyvî heyt heft heyvî min jiya bi jiya xwe gewriya ez çûm ev keşkî îtalî min îş kir şirketkî îtalî min îş kir li li şemal Brîtanya. Ewa jî saleke li wir mam û li wir min fêde gelekî dî bû xibretê xibretê Ewropa cilet Ewropa ber ku cilet cilet Sûriyê û Libnanê ne wekî cilet Ewropa Belê. Çin gelekî biha ji me re dihatin me me çêdikir ew li wir xibret ez çûm cî din mêj kir cem mirovên Îngilîzî mêj kir ji ber ku Ez çûm bo Îngilîz îş bikim, kar bikim ber Dengê te dengê te qut dibe xweşkar. Piştî wê ez niha çûm Em ê em ê navberekê biçûk bistînin xweşkar. Em ê navberekê bistînin ê vegerin pirsê xwe. Hetanî li wê deng cem te çêbibe. Careke din wan bi xêr hatin guhdar û temaşevanên Bûyer FM vê xeleka nû ji bernameya Pêvajoya Koçberekî. Mêvanê xeleka me terzî û dîzayner Xweşkar Horo ji Brîtanya me re ye. Careke din tu bi xêr hatiye Xweşkar. Gelek spas dikim xwesîr afû bikin. Belê. Hûn carek din karê dîzaynerê li Brîtanya hûn bi kar tînin. Çi cudahî di nav karê te li Efrînê û li Brîtanya hebû? Hello. Belê xweşkar. Dengê te çû Ez ê pirsa xwe dubare bikim. Hûn carek din karê Hûn carek din karê dîzaynerê li Brîtanya dikin. Çi cudahî heye di nav karê te li Efrînê û li Brîtanya? Xweda li Brîtanya kara li Brîtanya gelekî ferqê xwe gelekî heye li vir li vir bi hesî gelekî ye. Yanî tu tişkî bixwazî tu pêk pêgînê, tu meşahîra bixwazî tê pêgînê. Li Efrînê li Efrînê zehmetî gelekî bû ber ku li welatê îstîrad û tezîr tune bê ew mişkile gelekî heye. Yanî li vir li vir gelekî bêtirî bêtirî Efrînê Efrînê. Belê. Ha. Kerem. Belê xweşkar. Li Efrînê tu zehmetî dihatin pêşiya te lê navê te hebû li Efrînê di karê dîzaynerê de. Tu çû Brîtanya jî nav û dengê te hebû. Di karê te û xebata te de tiştê balkêş çi ye? Hetanî navê te çêbûyî li Efrînê û li Brîtanya. Li Efrînê li Efrînê navê me hebû ne ne gelekî wekî wekî li Brîtanyayê li Efrînê yanî bajar çûk e ne mezin e yanî em hemû ev dinas dikin hemû ev dizanin. Bes li Brîtanya ew welatekî mezin e yanî zehmetî tê de gelekî hey eger tu dengê xwe tu bela kê dengê xwe tu bi dinyayê gînê. Belê te çawa navê xwe çêkir li Brîtanya? Belê. Navê xwe min piştî piştî min dîkana dîkan vekir li ez hatim Londonê ji şemal Brîtanya ez hatim Londonê min min xwest ez çawa bejim min xwest ez bo xwe bi xelkê mezin gînem bi zengînê di Londonê gînem ya laibê topê gînem ya topê dilîzin yan jî vanê ser sosyal medya meşahîrê sosyal medya gînem ev mijara rîsale dişandin bi xwedê bi ji min re bi min re du salî xor Heya ez gihiştim mirovekî. Yanî du salî min email dişandin, min rîsalê dişandin. Min yanî ji sed merî re, 200 merî re piştî du salî ez gihiştim mirovekî keçikekî xelkê Rûsya bû, keçikê Rûsî bû. Piştî wê wê cila min li xwe kir, fîstana min li xwe kir û yanî yawaş yawaş dengê min dengê min xwe bû. Yanî min dixwest ez xwe dengê xwe bi xelkê gihînim, ne xelkê dixwest dengê min bi xwe gihînin. Belê. Xweşkar kesê ku li Brîtanya tên serdana te hemû Brîtanî yan biyanî jî henin ji welatên din tên kompaniyan te li Brîtanya? Gelekî hene, Brîtanî gelekî ne, bes Amerîkî hene, Kenedî hene, Almanî gelekî hene, xelkê hemî xerbî Ewropa hene yanî li meselen xelkê Spanî li vir gelekî hene, Îtalî gelekî hene. Bes yet meşahîr e yet meşahîr e Îtalî hene, Amerîkî hene. Xwişka meselen xwişka Michael Jackson Jackson min jê re cira wê çêkir ji bo jê re dibêjin Monaco Mona çi jê re dibêjin xwedê bi kurmancî min ji bîr kir yanî divê yanî li welatê Monaco ji şevekî şevekî mezin çêkirin. Belê. Ew xwişka Michael Jackson hebû, ew mirov nehebûn mijara çêkirin cil. Belê ji xwe niha ez ji te bipirsim ji bo dezgehekê yan kesên navdar tu berhemên te hene tu dibêjî ji xwişka Michael Jackson jî û kesên te henin kesên navdar. Belê belê ew ji ferîqa Chelsea ew meşe ew dinya de gî meşhûr belkî min Chelsea zanin. Belê. Ji Chelsea re me me cila wan çêkir ev e berê vê bi hevekî û ew hezar teb û hemî meşahîrê la yanî ew topê dilîzin mekin gelekî hebûn me hewna çûn elmuhim me ji wan re çêkir berî wê ez nizanim belkî ber ku ew Ez nizanim dizanin ew nizanin navê jinkekî hebû ew mumesilkî Amerîkî hebû navê xwe Marilyn Monroe hebû. Ev jî niha kesên hinek kopiyê wê dikin min jê re cil çêkin ewna ew jî gelekî meşhûr e li Brîtanya û li Almanya gelekî meşhûr e. Belê. Û eger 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 bimeşê bi me re ez niha ez diçim Venice ya mehrecan mehrecan الفيلم العالمي li Venice. Ew tiştên mayî gerek ez xulas bikim ez biçim û derê. Ew raqin hene gerek ez xulas bikim. Xweşka ji bo em ê vekin ji tîma Chelsea. Wana te hilbijart yan te çawa kir? Te xwest ku tu ji wana re cil bidirû? Bi Xwedê ne wan xwest û ne me ne yanî ne me ne me ne em me hew dîn û ne wan em dîn. Ewa ferîqa Chelsea Hugo Boss heye markakî alemî heye ji wan re cil çêkirin. Belê. Û em jî em jî li Londonê Hugo Boss em ji kara kara mişterê wan çêdikin. Eger mirovekî biçî cilikî Hugo Boss bikirê, çakê dikî, pantolonkî bikirê ew ne dişinin cem me em ji re çêdikin. Eva Hugo Boss ji Almanyayê ji mekteba wan reîs reîsî li Frankfurt telefonê me kirin. Gotin Chelsea em ji re ji re çêdikin mumkîn e mişkile çêbibin, tem bin, re bin yanî cila dirust bikin ji gênda re. Me got mişkile tune ye û paşê ewa birayê min bû, ewa Fehed bû, ew îdareyê mesela îdareyî ewraqa û eqda bi şirketa re Fehed çêdike ne ez me. Paşê fe telefon min kir got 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 niha min bi Chelsea re deng kir bi mekteba raîsî ya Chelsea re min deng kir got me Chelsea bir em ê niha sibênê biçin ji re cila dirust bikin. Ew bî sibe em çûn yanî ew hemû Fehd çêdikir. Û mirîd îdarî li vê derê li cem e li cem e kirketê hemû Fehd e ne ez me. Belê. Serkeftin ji bo we her du ka Xoşkar. Ji bo te û ji bo birayê te Fehed. Em bêjin li rex Xoşkar Horo çi cîwazî hebû hetanî gihişte vê serkeftinê? Çi cem te heye? Çi cem te heye muxtelif heya ti giya vê serkeftinê, ti giya vê necahê? Cem muxtelif heye pir tişt cem in Xilafî hene ji tevî xwişkên me kurdên me xasatan Rojava li Ewropa ya min ya min gelekî îxtilafî gelekî mezin ez çayê venaxwim yanî ez narim ber televîzyonê ez narim ber televîzyonê rûnanim saetêk û du saet û sê saetê ez narim ber Facebook ez narim ber kompûter û yanî niha ez dixwazim bêjim ez dibim şûn Eger ez ez ê pênc deqî li ber Facebook rûnim, ev vê pênc deqî ez ê efkarina ji xwe re bînim, telefonê ew rîsalê ew email emailekî ji kesî re bişînim, yanî bizne xwe biznesa xwe pêş pêş bixwim. Ber ku yanî Facebook ji min re tiştî nîne. Ez niha te ji niha min bo alîkarê Facebook min ji keşkê xwest ber ku ez gelekî baş nizanim Facebookê. Ev e îxtîlafa min yek ya du îxtîlafa du ez dibêjim Ez dibêjim li halê xwe li halê xwe Kurda binerin. Ez dibêjim em hemî em em hemî Kurd em tim li paş mane ber ku madîyen em ne baş in. Iqtisadîyen em ne baş in. Emelîyen em ne baş in. Ber ku em li şûn mane. Eger madîyen û iqtisadîyen ez pêş ve biçim ekîd Lawê min, keçê min ê pêşa ve biçin, bavê min, dayika min, birim hemî hemî aîla min ê pêş ve biçin. Belê. Yanî ev pir tişt hene, îxtîlaf hene. Ez li mal rû nanim, ez tim li îş me, sibê heyê bîvarê ez li karê xwe me. Saet şeşê sibê ez gelek ji xewê rabim, heftê bi sibê gerek ji mal biçim. Yanî hefta sibê lazim e ne li mal bim. Yanî hev ne. Gelekî baş xweşkar serkeftin ji bo te û ji bo karê te. Gelekî spas. Kesên li Brîtanya ji cilên hazir hez dikin yan cilê tefsîl? Yanî dixwazin cilên hazir bikin yan cilên tefsîl? Bên cem me dîzaynera ji wan çêkin cilan. Jinkê di vir ji tefsîl hez dikin û ekîd cilat hazir jî hene. Me cilat giran hene mesela wekî Chanel. Wekî Dior, wekî Dolce Gabbana hevne gelekî buha ne. Belê. Gelekî ji Îngilîzê hane nikanin bikirin belkû gelekî buha ne. Mesela cilekî li vir heqa wê 5000 dolar e li tên ba min ez jê re bi 600 dolarî bi 700 dolarî yanî nagîne 1000 dolarî ez jê re dirust dikim. Yanî eynî wekî Dolce Gabbana wekî Dior. Yanî qeza min li vir ne dolar e li vir pound e bes ez dibêjim dolar bo bo qolaytir e. Yanî li vir niha gelekî mişterî bo me hene diçin şirketê şirketê di alemî cilek fîstanekê dibînin heqê wê 5000 dolar e tê dibê suretê dikişîne tê dibêjê xweşkar tu ganê ji vê vê ji min re dirust bike li ser qiyada min li cana min were li yanî li bedena min were li der bibe û ev ez jê re çêdikim. Belê. Buhaya cilan Buhaya cilan ji bo mirovan baş e yanî çawa? Buhayên cilan sorry xusra afû Belê. Çawa ye? Me na me fêm nekir me fêm nekir xusra afû. Em bêjin cilên te buhan in yan na? Ji bo hemû mirovan baş e? Cila min hene hene buha jî hene û normal jî hene. Ber ku mişkila min ez qumaşê xama erzan ez ez îstîmal nakim yanî ez Pê îş nakim. Ez bes ya ya buha îş dikim wekî herîr, herîra îtalî, cûxa îngilîzî û keşmîrê hindî. Bes hene yanî erzan jî hene normal jî hene. Bes ê ya havînê kemikî normal in yanî ne ne gelek buha ne. Bes ji ê jivistanê buha ne. Bi nerîna te xweşka dîzaynerê serkeftî divê çil balê peyde bibe. Çil balê hebe. Çil balê me hebe. Her kesê dîzayner ku bibe dîzaynerek serkeftî divê 40 balê hebe. A çi a a em qise xwe bike. Belê. Hez kir ji karê xwe. Ev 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 derece yek e yanî hezkî ji koro xwe ya duduyê xwendin xwendin gelekî muhim e ji bo dîzaynê û eger dixwazim eger bixwazim ez dîzaynekî baş bim lazim e ez zanibim çû qalibê çêbikim lazim e ez zanibim çû qumaşê renga qumaşê xamê li hev dibînim. Lazim e zanibim, lazim e ez bixwînim çawa ev rengê vê qumaşî li cana vê xanimê were. Yanî gelek tişt hene, gelek tişt hene lazim e tu zanibê, lazim e tu bixwînê eger eger tu eger tu ji hev di derxê yanî. Xwendin gelekî muhim e ji bo dîzaynî. Eger xweşkar tu ne dîzayner bana, tu ne terzî bana, te dixwest çi kar bikirana? Şervan. Belê. Em ê bên. Li Rojava. Li Rojava. Te dixwest li Rojava bana? Ez şervan bama li Rojava. Eger ez ne xeyat bama. Ez ne musemên bama. Belê. Em ê bên ser çalakî û xebatên te ji bo demên bê çi hene? Xebatên min bi Xwedê ez Xelkê xelkê me Efrînê ekîd niha kesî jê dengê min dibîsin ew na zanin ez dixwazim gelekî alîkariya wan bikim û li vir li vir jî min fîstanek çêkir li ser Efrînê fîstan şûr dikir min li ser fîstanê ya zikir Efrînê bi îngilîzî min ya zikir teban ino Efrînê hîmeye lê li Efrîn û nizam çi ew keça jî fîstan bir li Londonê li îça derê Londonê li xwe kir, ew fîsana çû Fransa, ew fîsana çû çû Îtalya. Yanî yanî carekî din min min cilin çêkirin bo muzahara li Londonê çêkirin, keçin keçin Swêdî çêkirin bo bo kurdiyetî. Ew jî min cil ji wan re çêkirin û niha ya ya mezin ya gelekî mezin ew ê bê ez naxwazim ser ser şorê bikim ber ku ewraqin hene lazim ez xilas bikim ew jî hemî li ser Efrînê ne û hemî li ser Kurdistanê ne. Û xaseten Rojava yanî Rojavayê Kurdistan. Ev xebatê min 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 dîtî di îça dîzaynin de yanî îça îça fashion de yanî. Belê, tu naxwazi markakek bi navê xwe, brandekî bi navê xwe tu çêki? Heye bes ya bi nav nebûye navê wê navê wê Xoşkar Hore Xoşkar Hore London e. Û îşareta wê darê zeytûnê ew dara zeytûnê ye yanî ya çawa niha ti Dolce Gabbana dibînê ewa DJ heye meselen ya Christian Dior heye meselen CG heye ya ya min ya reng wekî dara zeytûnê biçûk ew jî ya jî heba zeytûnê bê. Marka min heye bes bi nav nebûye bîzna Xwedê piştî ez biçim Mehrecan El Film El Alemî li Venice awa ez ê wê markê derxim. Eger eger bimeşî bîzna Xwedê bimeşî. Înşallah. Hûn difikirin vekin Rojavayê Kurdistanê kompaniyeke taybet bi cilan vekin? Vekî? Na ez ne ez bawer nakim ez vegerim li Kurdistanê kompaniyê vekim bes ez yanî vegerim li wir îş bikim ez bawer nakim bes ez gelekî Tumuha min gelekî hene yanî kompaniyekî li wir çêkim û ji min re dîzayna min li wir derê çêkin. Şûna meselen li Romanya ew li Bulgarya çêbibin ez ê bixwazim li Kurdistanê çêbibin. Bes vegerim li Kurdistanê dîzaynin bikim ew e zehmet bê. Em gihan dawiya wextê xwe ku gotina we ya dawî hebe fermûk. Gotina min ê dawî hene silavê min ji hemî Rojava re be silavê min ê gelekî xas ji Efrînê re û ji hemî xelkê Efrînê re û silavê min ji hemî xortê Kurd li Ewropa bi Xwedê silava min û û wesiya min ji wan re îş bikin kar bikin Ewropa Ewropa gelekî baş e ji bo kar, ji bo te xwe pêş bixî gelekî baş e. Yanî pîşa te rê rêk asan dikin, qolay dikin. Eger tu xwe bi ser xê çi kar bê, xeyatî bê, mîkenîk bê, kerecî bê, çi kes çi ew bê. Û û silav min silava min ji we re û ji bata we re û serkeftinê ji we re dixwazim û serkeftinê û avakirinê Efrînê ji bo min. Ji bo min gelekî muhim e. Gelek spas ji bo te xweşkar ku îro tu bû mêvanê me. Ez serkeftinê ji bo te û ji bo karê te dixwazim û jiyanek xweş ji bo te. De gelekî spas, spas ji te re. Em hatin dawiya xeleka xwe bihêvînin we demek xweş mar derbas kirin. Spasiya her kesê ku li me guhdar kir û li me temaşe kir. Spasiya mêvanê xwe dikim, terzî û dîzayner xweşkar Horo ji Brîtanya ma re bû. Spasiya hevalê xwe dikim, Arîn û Palo, Solîn Ehmed. Ez bo re bûm Selam Ezîz heya demek din, çarşemek din bimînin kêf û xweşî. Li çi welat be û li ku deverê cîhanê be, mirov dikare serkeftin bi dest bixe. Lê tiştê ku her timî tê xwestin, hezkirin, îrade û xebat.